Kî xayîn e? Yên ji nav pkk qut bûna xayîn in an jî yên di nav pkk de mane xayîn in? Partiyên modern li Kurdistanê temenê wan nêzîkî 100 sal e. Ji wan partiyên ku hene tu kesê endamên xwe yên ku ji rêxistinê dûr ketine nekuştine. Kesek diçe nav partiyekê din di wê demê de ku fikrên wî bi vê partiyê re neguncin. Tu rêxistinan qutbûyên ji partiyê wek xayîn pênase nekiriye. Lê belê pkk wek gelek nexweşiyên fikrî û siyasî mijara xayîntiyê jî berovajî kiriye. Heftî mijdarê li navçeya Feydiyê ya girêdayî Duhokê jineke sih salî û zilamekî 34 salî hatin kuştin. Her du jî ji pkk qut bûbûn û ji xwe re jiyaneke nû ava kiribûn. Hejar bûn. Ji wan Rizgar li înşaatê karkerî dikir. Leyla Muhemedî hêj nû bûbû xwediyê zarokekê û pitika wê hêj 50 rojî bû. Ew ne sîxurên tu hêz û layanan bûn. Li ser pkk tu tiştên xirab negotibûn. Tenê sûcê wan ji pkk qutbûyîn bû. Ew ne xayîn bûn, lê yên ku ew kuştî telîmata kuştina wan dan xayîn bûn, zalim bûn û wek nexweşiya penceşêrê bûn di nav Kurdan de. Li goreyî pkk zarokek di mala xwe de mezin dibe, dayik û bavê wî bi hezar zorî û zehmetî wî mezin dikin. Hêj di temenekî biçûk de diçe nav refên pkk û pkk rûyê wan nîşanî malbata wan nake, ew ne xayîntî ye. Li goreyî pkk gava Abdullah Ocalan tê girtin û di yekem xulek de dibêje ez dixwazim xizmeta dewleta Tirk bikim, ew jî ne xayîntî ye. Lê belê ciwanekî ku nizane pkk çi ye, di temenê 15-16 salî de diçe nav pkk dibîne ku nikare nava refên wan de berdewam bike û qut dibe. Pkk ji wan re dibêje ew xayîntî ye. Yekî 10 sala 20 sala di nav pkk de dimîne, şer dike, birîndar dibe, birçî û têhnî dimîne, kes ji wî re nabêje tu qehremanî. Lê dema ew kes dibêje ez westiyam, êdî nikarim bikim, dixwazim rûnim, yekser ji wî re dibêjin tu xayîn î. An jî piştî demekê dibîne ku rêxistinê fikra xwe guhartiye, dibêje ez êdî naxwazim ji bo wê fikrê xebat bikim û bimirim, yekser jê re dibêjin tu xayîn î. Nexêr, wan kesan xayîntî nekirine, lê pkk xayîntî bi wan kesan re kiriye. Pkk kengî zêde behsa xayînan kir, bizanin ku di wê demê de pkk xayîntiyeke mezin kiriye. Bi taybetî kengî endamên xwe yên berê dikuje, di wê demê de diyar e ku pkk dixwaze xayîntiya xwe ya mezin veşêre. Werin bi çend mînakan em vê yekê berbiçav bikin. Mînaka yekem, Celal Aydin yekem kadroyê ku ji ber ku ji pkk qut bûbû hat kuştin. Sala 1977an Celal tê gihişt ku Baqî Karer bi destê pkk hatiye kuştin. Gumana wî li ser Ocalan çêbû. Loma jî ji pkk qut bû. Bi bahanaya ku em dixwazin nîqaş bikin ew anîn ba xwe û kuştin. Ocalan got wî kesî ji dozê re xayîntî kiribû. Na Celal Aydin ne xayîn bû. Wî rastiya xayîntiyê dît û ew hat kuştin. Mînaka duyem, Doktor Süleyman yanî Seîd Çürükkaya ji bo Kurdistaneke azad û serbixwe tev li PKK bûbû. Çalakî li nav bajarên Tirkiyeyê kir, fermandarê gerîla bû, berpirsê saha eyaleta Amedê bû. Piştî Ocalan gotî ez dixwazim xizmeta dewleta Tirk bikim, piştî wê jî armanc û stratejiya PKK guhart. Dijîtiya dewletbûna Kurdan û neguhartina sînorên Rojhilata Navîn bû armanca sereke ya PKK. Doktor Süleyman di kongreya heftê de got ez vê fikrê qebûl nakim, ji bo vê armancê ez xwe nadim kuştin û ji PKK qut bû. PKK got Doktor Süleyman xayîn e, lê belê xayînên rast ew bûn ku yên ji Doktor Süleyman re gotin xayîn, ew bi xwe xayîn bûn. Doktor Süleyman li ser armanca xwe dimeşî. PKK salan xwest Seîd Çürükkaya yan Doktor Süleyman bikuje. Heta dema ku hatî Başûrê Kurdistanê bo dijî DAIŞê şer bike, PKK amadekarî dikir ku wî bikuje. Ev her du mînak bes in ku em bibînin sebebê kuştina qutbûyiyên PKK ne ji ber xayîntiyê ye, belku ji ber xayîntî û siyaseta PKK bi xwe ye. PKK ji bo îradeya Kurdan desteser bike, dijwarî û zordariyê wekî alavekê bikar tîne. Dixwaze bi darê zorê xelkê bitirsîne ku serê xwe hemberî wan bitewîne. Sedemeke din a kuştina kesên veqetiyayî jî ew e ku PKK pêşiya qutbûnên nav xwe bigire ku kesek newêre qut bibe. Di hêlekê de jî dixwaze yên veqetiyayî çavtirsandî bike. PKK îdia dike ku ew ê hemû Rojhilata Navîn û cîhanê azad bikin û demokrasiyê saz bikin. Lê belê heman PKK kesên ku bi sala ji wan re xizmet kirî dikuje. Partiya ku xizmetkar û hevalên xwe re bêwefa be û wan bikuje, heke erka desthilatdariyê bi dest xwe ve bînin, wê pargalekî zulmkar û dîktatorî damezirîne. Pkk bi kuştina endamên xwe nîşan dide ku tu çi qas xizmet bikî jî dê di encam de pkk dibe qatilê hevalên xwe. Şerîf Alpsözmen gaziyê pkk û Şelelî bû. Ew hezkiriya we Eyşe Dizîm ji ber evîndariya navbera wan de bi îşkencê li Elmanyayê hat kuştin. Eyşe di nava gera heriyê de hat xeniqandin. Şerîf jî xistin bin wesayîtê û bi caran li ser bedena wî re hatin û çûn heya kuştî. Osman Balîç ku bi kodnavê Şoreş fermandarekî şer bû. Di nava PKK'ê de di salên 1980 û de bi sedan cara ji mirinê filitî bû. Sala 2004 a ji rêxistinê veqetiya. PKK ew û zarokê wî Rewşena sê salî li ser sifra xwarinê bi şêwazekî hovane qetil kirin. Kanî Yilmaz, Mihemed Şener, Hikmet Fîdan bi sala di zîndanê dewleta dagirker de îşkence dîtibûn. Endamên pênşeng ên PKK'ê bûn û ji Ocalan bêhtir xwedî xizmet bûn û û şêw azerên mezin kişiyabûn. Lê belê ji ber ku rexne li PKK'ê kiribûn ew hatin kuştin. Ev kesan ne xayîn bûn. Lê kesên fermana kuştina wan dayî Cemîl Bayik, Mirad Qaraylan, Besê Hozat bi xwe xayîn bûn. Yên ew kuştî jî ne qehreman in, xayîn in. Tevgera PKK'ê hevalî dike qatilê hevalî û tenê mirinê ji hevalên xwe re rewa dibîne.